بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Guhdarê têja silavê Xwedê li hewe bin. Ed zincîra tefsîra sûretê Qur'ana pîroz da ed xeleka vê carê da panahiya Xwedê dê dest bi tefsîra sûreta 35ê keyn ez ji sûretê Qur'ana pîroz ew jî sûreta Fatir e. Sûreta Fatir ji 45 ayeta pêk êt û hatine xara wê li Mekehê bû berî mişextê. Lew mijar û naveroka wê li dûrbîr û baweran e. Ev bi taybetî bîrînana li meziniya Xwedê û ni'metê wî yê te neêne hejmartin û ew mexlûqê te cuda cuda yê wî afirandîn da bibine nîşan li ser meziniya wî. Guhdarê xweştivî ev sûrete jî wekî yê berî xwe bi hemd û senaya Xwedê dest pê diket. Bo hindê da her ji destpêkê ew dilê me e bi Xwedê ve girê det û çavê me li ni'metê wî veket. Elhamdulillah. Hemd û medh û sena hemî bo Xwedê bit. Ew Xwedayê saloxetê wî hemî saloxetê kemalê. Xwedanê qenciyet aşkera û veşartî. Û piştî ayet hemdê hemiyê bo Xwedê pêşkêş diketin ew berê me dete hindek saloxetê wî yê mezinî û şiyana wî li ser afirandin û dahênanê nîşa me den û dibêjit فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع. Peyva Fatir di zimanê Ereba de me'naya afirandinê didet. Ev bi taybetî eger ew bo cara êkê bit. Ayet dibêjit hemd bûyî Xwedayî bit yê êkemîn car afirandina esmana û erdî kirî. Afirander û dahêner ew e û ew e milyaket kirîne qasid û bi emr û fermanê xwe bo wan beniyê xwe hinartîn yê wî divên. Û ji meziniya şiyana wî ye wî bo firînê milyaket kirine Xwedan çengê du du sê sê û çar çar da bişêne bi sanahî emrê Xwedê bigehînin. û ev ayete hindekê ji rengê afirandina milyaketa bo me aşkera diketin di hindek hedîsa da hatiye ku ronahî ew maddeye yê milyaket jê hatine durustkirin û ji vê ayetê em dizanîn ku milyaketa çeng hene pê difirin. û herçende demê ev ayete behsê çengê milyaketa diket dibêjit hindekê bi du çengane û hindekê bi sêya û hindekê bi çara belê me'na wê ew nîne çi milyaketa ji çar çenga pêvetir nînin. Ed hedîseka durust de hatiye ku pêxemberî silav lê bin li şeva Mi'racê Cibrîl li ser rengê wî yê durust dît 600 çeng pêve hebûn. Buxarî û Muslim her du vê hedîsê ji Ibn Mes'ûdî vediguhêzin. û ji ber ku dibitin ev gotine ku milyaketa çeng hene li ber hindek kesa tiştekî ecêb bit û dayet bû me aşkera biketin ku ev karê he el berhêz û şiyana Xwedê tiştekî xerîb nîne. Ayetê li domahiyê got يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. Çi tiştê Xwedê bivêtin ew çêkiriyê Xweda zêde diket hindî Xwedê ye el ser her tiştekî yê Xwedan şiyana çil ber wî asê nabit. Wek nîşan li ser şiyana Xwedê ya bêtuxîb ayeta duyê got ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. Ev ayeta wê rastiyê dibêjitin ya her dilekî ew tê de bine cih bû dê ka hindiş Xwedanê xwe çêketin ku ew destaş her êkê dî yê ji bilê Xwedê berdet. û piştgermiya xwe ed hêza Xwedê ev tenê da bibînet. û hêviya xwe bi dergehê wî ve girê det eger hemî dergeh li ber wî bêne girtin jî. Xwedê dibêjit her rehmeka Xwedê li ber mirova veket yani her qenciyeka ew bidete wan kes neşêt rêkê lê bigiret. û her qenciyeka ew li wan bigiret kes neşêt piştî wî rêkê lê veket. Me'na ew bi tenê ye ni'metê didet û ew bi tenê ye ni'metê dibet. Vekirina dergehî li ber rehmê û girtina wî jî karê wî ev bi tenê ye. Ya wî divêt ew ev bi cihid înet û ew e Xwedanê desthilatê yê her tiştekî êxte bin destê xwe û ew e yê kar bine cih ew ê li dîv hikmeta xwe dilovaniyê digirit û berdet. Vêca madem meseleya bi vî rengî ye erê boçî mirov ji êkê dî ji bilî Xwedê bitirsit yan hêviya xwe pê ve girê det yan hewcayiya xwe li berdestî bidanit. Wêşta sohbet sohbeta rehma Xwedê û li wî demê vê rastiya borî dilê me nazik kirî. û berê me daye Xwedê bi tenê, ayeta dî gaziyek û daxwazek pêşkêşî mirova hemiya kir. Ya eyyuhen nasu zkuru ni'metallahi aleykum. Hel min xaliqin geyrullahi yerzuqukum mine's-semai wel-ard? La îlahe îlla hu fe enna tu'fekûn. Gelî mirova, hên qenciya Xwedê li bîra xwe bînin. Kêş qenciya wî, her qenciyeka wî digel hewe kirî û bête ser hizra hewe. Û demê hîn vê çendê diken, hînê digel xwe bersiva vê pisyarê bidin. Erê ji bilî Xwedê afiranderek heye, baranê ji esmanî bi ser hewe de bibarînit û av û meden û şînkatî ji erdî bo hewe bînte der? Ne. Hîn baş dizanin ku Xwedê bi tenê ye vê çendê diket. Û kafira bi xwe jî bawerî hebû ku Xwedê afirander e û riziq di destê Xwedê bi tenê de ye. Vêca madem meseleya bi vî rengî ye, erê boçî ew baweriyê bi tewhîda Xwedê di parastinê de nayînin û ew çi êka hind ji wan çêdiketin ku ew berê xwe ji tewhîda Xwedê di parastinê de wergêrin, ev rastî wan heq nîne ew vê çendê bikin. Guhdarê di xweştivî. Piştî sûretê di her sê ayetê di destpêkê de berê me daye rastiya ku Xwedê ye hêjayî hemdê hemiyê, çunkî ew e bi karê afirandin û dilovanî û dana rizqî radibit û bi hilkeftina ku di a domahiya ayeta borî de ew pisyar hat ya ecêbiyê li nik mirovî peyda diket ku mirov heqiyê dizanit û berê xwe jê werdigerit. Sûre di çend ayeteka de behsê hindekê ji ser de çûnê diket ya ji rikdarî li nik mirovî peyda dibit. E di ayeta yekê de Xwedê dibêjit, Ve in yukezzibûke feqed kuzzibet rusulun min qeblik ve ilallahi turce'ul umur. Û eve rengekî sebir înanê ye bo pêxemberî silav lê bin da hedara wî bêt. Û li ser wî helwîstê ew ji miletê xwe dibînitin ew gelekî bi xem nekevit. Xwedê dibêjit ey pêxember! Eger miletê te, te direwîn derbêxin bi rastî berî te jî direw bi pêxembera hatibû kirin. Yanî eve ne tiştekî nîye digel te bi tenê çêbûy. Û tu ne yekemîn pêxemberî miletê wî wî direwîn dertêxit. Berî miletê te gelek miletê di jî hebûyne ev tawane kirî. Û pêxemberêt xwe direwîn derê xistîn. Vêca tu bi xem nekeve. Û bila li bîra te bitin ku el axretê hemî kar bonêk Xwedê têne zivrandin û ew cizayê her êkî li dîf karê wî ti detê. Û eve gefeka veşartiye li wan mirova yê ti baweriyê e bi pêxemberî neyînin. Û ji ber ku pitir cara viyana dinyayê û guhdariya şeytanî ye berê mirova didete vê tawanê, ayeta dî bîra mirova el rastiya dinyayê îna ve û ew hişyar kirin da bi dinyayê û xweşiyêt wê neêne xapandin. Û bi guhdana şeytanî ser de neçin. Ya eyyuhen nasu inne we'dallahi heq fela tegurrennekumul hayatud dunya ve la yegurrennekum billahil gerûr. İnneşşeytane lekum aduwwun fettehizûhu aduwwa. İnnemâ yed'û hizbehu liyekûnû min ashabis se'îr. Gelî mirova, hindî ew soze ya Xwedê dayî ku ew li roja qiyametê dubare hewe rakete ve û bo cizadanê kom biket, tiştekî rast û durist e û ew her dê bi cih êt. Vêca jîna dinyayê bi xweşiyê xwe ve bila hewe nexapînit û bila şeytan jî hewe nexapînit û di ser de nebet û ji Xwedê neket. Hindî şeytan e bo mirova dijmin e. Vêca hîn jî wî bi dijmin bi xwe bizanin û guhdariya wî neken. Hema ew dîkeftiyê xwe bo ber zebûnê gazî diket, Da û bibine ji xelkê agirî. Jiyana dinyayê bi nisbet axiretê jiyaneka nizm û kêm e. Çunkî ew jîneka berwext e. Vêca ew bi xweşiya xwe ya ku dê fena bit, bila hewe nexapînit û şeytan jî dujminekê fêlbaz û xapînok e bo hewe. Vêca hîn guhdariya wî neken û bi dîf wî nekevin. Çunkî edetê wî ew e, ew berê heval û hogirêt xwe tidete cehenemê. Paşî sûretê aşkera kir ku mesele û encamê domahiyê jî Yekî ji duyan e. Ellezîne keferû lehum ezabun şedîd wellezîne amenû we emilu's-salîhatî lehum mexfiretû we ecrun kebîr. Ew ê di kafir bûyîn ezabeka dijwar li axiretê bi wan heye. Ew ê di bawerî înayî û çakî kirîn xefirandin û xêreka mezin bo heye. Ser vî binaxeyî ayeta dî pisyareke diket. Efemen zuyyine lehu sû'u emelîhî fera'ahu hesena? Ev e nîveka pisyarê ye. Û ji ber ku nîvadiya aşkera ye ayetên ew negotiye. Ayetê dibêjitin, Erê heçê xirabiya karê wî li ber wî hatiye xemlandin, vê ca wî ew baş û taze dîtî. Û timamî axiftinê eve ye, Ma ew dê wekî wî bit yê ne bi wî rengî? Bersiv nexêr, ew wekî yek nabin. Berî nikayetê mirov li ser du desteka lêk vekirin. Ew ê di kafir bûyîn û domahiya wan ezabeka dijwar e û ew ê di bawerî înayî û domahiya wan mexfîret û xêreka mezin e. Boçî? Çunkî karê ew di vê dinyayê de e diken yê jêk cuda ye. Ew ê di kafir bûyîn guhdariya weswasa şeytanî diken. Demê ew karêt wan yêt xirab ji gunehê û kufrê û şirkê li ber wan dixemlînin. Vêca ew wî karê xwe ciwan û taze dibînin. Û ew ê tu bawerî înay ed wisa nînin. Ew her karekê li ser her karekî li ser rastiya wî dibînin. Karê baş baş dibînin. Lew ev nikve diçin û karê xirab xirab dibînin û xwe jê dene paş. Û eger hat û carekî ew eb nikxirabiyê ve çûn jî her zî tobe dikin. Û jê peşêmane dibin. Ne ku wî karî bi xwe durist dikin û ciwane dibînin. Erê vê ca ma ev her du rengêt mirova dê wekî yek bin? Ne. Ew ê Xwedê hîdayet bi rizqî kir bitin wekî wî nabit yê dalalet bi xwe hilbijartî. Fe innallahe yudillu men yeşâ we yehdî men yeşâ. Hindî Xwedê ye, wî ji beniyêt xwe berze diketin yê wî bivêt û berê wî tidete hîdayetê yê wî bivêt, bi kar û qedera xwe û çi karêt wî di bê hîkmet nînin. Fela tezheb nefsuke aleyhim heserat. Innallahe elîmun bîma yesneûn. Vêca tu ey pêxember sera kufra van serdaçûya xwe ji qehra de nekuje. Xwedê çi kara ji qesta û bê armanc naket. Hindî Xwedê ye, gelek yê zanaya bi wî karê ew diken û ew dê cizayê her êkî li dîf karê wî de tê. Piştî vê çendê û ji ber ku sûret li Mekehê hatibû xarê û înana delîla li ser şiyana Xwedê ed zêndîkirina miriya de êkiş mijarê di wan sûretane yê di Quranê li Mekehê berdewam behs jê dikir, sûreta Fatir berê me da hindek ji wan delîlêt aşkera û li serî got, Wallahu ellezî ersele rriyahe fetuthîru sehaba fesuqnahu îlâ beledin meyyit feehyeyna bihil erda ba'de mewtiha kezalike nuşûr. Ev e ew nimûne yan delîl e ya ew bi çav çavê xwe dibînin û her sal carekî dubare dibit. Nimûneyê zêndîkirina erdê mirî. Xwedê emir diket Xwedê ye ba hinartî û ewir pê arandîn û ew ewir hajotîne cihekî hişik û baraniş wan ewra li wî erdî barandî û piştî zivistanê ew erd mirî û hişik bûy, li biharê Xwedê ew bi şînkatî û darûbarî zêndî kireve. Ev e nimûneyeka berçav e bo wan li ser zêndîkirina tiştê mirî û hema rabûna miriya jî ji gorêt wan wekî vê ye. Ebû Rezînê Uqeylî dibêjitin min pisyar ji pêxemberî silav lê bin kir, çawa Xwedê miriya zêndî diket? Û nîşana vê çendê di mexlûqê wî de çi ye? Got wî, gote min, carekê tu di nihala cihê xwe re neborî û ew ya hişko mirî? Min got belê. Wî got, û piştîngî tu tê re neborî û ew ya kesk û ter? Min gotê belê. Wî got, aha wisa Xwedê miriya zêndî diket û ew e nîşana wî di mexlûqêt wî de. Wekî Îmamê Ehmed vê hedîsê rîwayet diket. Delîlekî ruhna aşkera û yê bi sanahî û dîrş girêkêt zana û feylesofa bo her yekê dilekî hişyar hebit. Gelî mirova! Piştî hewe ev e zanî, heçiyêş hewe bivêt qesta rêka serferaziyê biket ev e bo hewe rêk. Men kane yurîdul îzzete felillahil îzzetu cemî'a. Serferazî hem ya Xwedê ye. Vê cayê serferaziya dinyayê û axretê bivêt bila ew wê ji Xwedê bixwazit. Û xwastina wê wekî aşkera e bi taet û guhdana wî dibit. Îleyhî yes'edul kelimut teyyibu wel amelus salihu yerfe'uh. Axiftina baş û paqij ku zikrê Xwedê ye û dua ne, e bi nik Xwedê ve bilind dibit. Û ew karê çak bilind diket. Û tiştê berçav di vê ayetê de ew e ew gotina baş û karê çak pêk ve girê didet. Û di vê derbareyê de ji Hesenê Besrî e diête veguhastin ku gotinek bê kiryar naête qebîlkirin. Beramber van kesê di gotin û kiryarêt wan ber bi Xwedê ve bilind dibin, hindek kesê dî hene ber û vajî vê çendê, gotin û kiryarêt wan e di pîs û xirab in. Wellezîne yemkurûne seyîat lehum ezabun şedîd we mekru ulaîke huwe yebûr. Ew ê di bi fêlbazî xirabiya dikin û bi dest xwe ve diînin, ezabaka dijwar bi wan heye. Û ew fêla ew diken pîçit bit û çi mifayî nagehînte wan. Û ji ber ku ayet li vêrê îşaretê didete fêlbaziya kiryara da, hindek zana zanayê tefsîrê dibêjin, ev e behsê minafiq û rîmetkaran e. Ew ê bi kiryarê xwe xelkî dixapînin. Wan wetê digehînin ku ew karekê baş yê diken û ew bi xwe niyetê wan xirab in. Belê ayet ya giştî ye, ji her êkî digirit yê karê xirab biket, kafir bit yan minafiq bit. Paşî sûret behsê afirandina mirova û wan qwînaxêt ew tê re derbas dibit diket û dibêjit, Wallahu xeleqekum min turab. Ev e destpêka afirandina nifşê mirovan e. Gelî mirova, Xwedê babê hewe Adem ji axê afirand. Thumme min nutfe. Paşî wî dondeha hewe ji çipkeka avê ya lawaz zêde kir. Thumme cealekum ezwaca. Paşî wî wî hîn kirine cot, nêr û mê. Da jiyana hewe bi rehetî biçte serî. Wa ma tehmilu min untha we la tada'u illa bi ilmih. Bêyî zanîna wî mêyek tiştekî hilnagirit û nadanit. Wa ma yuammaru min muammerin we la yunqasu min umurihi illa fî kîtab. Ji yê êkî dirêj nabit û kurt jî nabit, eger ew di nivîsîneka li nik wî de nebit ku lewhê parastiye. Berî deyka wî wî hilgirit. Xwedê ew hemî hijmartiye û berî çêbket zaniye û çiyê li wê zêde naketiye wî nivîsî û çiyê jê kêm naket. Inne zalike alallahi yesîr. Hindî afirandin û zanîn û nivîsîna halê hewe ye gelî mirova. Ed lewhê parastî de tiştekê sanahî ye li ser Xwedê. Çunkî ilmê wî ew hemî vegirtiye. Piştî sûretê berê me daye êk ji nîşanêt meziniya Xwedê ku afirandina mirovan e, ew berê me tidete nîşaneka dî ya mezin li ser şiyana Xwedê, ew jî afirandina deryayê ye. Wema yestewî l-behrani hâzâ azbun furat sâiğun şerâbuh ve hâzâ milhun ucac. Ev ayete wekî me gotî, berê me tidete êk ji nîşanêt meziniya Xwedê, ew jî afirandina deryayê ye. Belê tiştê ber çav di vê ayetê de ew îşaretê didete du deryaya û dibêjit her du derya wekî êk nînin. Ev e gelek ya şirîn e û ava wê bi sanahî û xweş di geriyê de diçit û tênka mirovî dişkênit û ev e xwiyê ye û gelek ya sîr e. Û ji ber ku demê me guh li navê deryayê dibit êkser ava sîr id ête ser hizra me, dibit kesek li vêrê pisyar biket, Erê deryaya ava wê ya şirîn û xweş kîş ke li kî ve heye? Bo rohinkirina vê aloziyê dibêjîn, ed zimanê ereba de peyva behr bo her aveka boş û mezin û kîr ed ête gotin, xwe eger ew rîbar bit û derya nebit jî. Wekî di wê ayeta Quranê de hatiye Xwedê ferman tê de li deyka Mûsayî kirî ku ew wî demê hişta ed pêçikê de eb havête di rîbarê Nîlî de. Feîzâ xîftî aleyhî feelqîhî fîl yem. Yanî eger tu tirsiyayî leşkerê Fîrewnî eb wî bi hesyit tu wî pavêje di deryayê de. Û aşkera ye ku mexsed bi deryayê li vêrê rîbarê Nîlî ye û ew rîbarekê boş û şîrîn û ne deryayeka sîr e. Wendek zana dibêjin, derya bi rastî û duristî bo ava sîr diête gotin û eger carekê ew bo ava şirîn hate gotin, ew mecaz e û heqîqet nîne. Û her çawa bit hizir bo hindê diçit, demê ev ayete behsê deryaya av şirîn diket, mexsed pê rîbar in. Wendek zanayê tefsîrê dibêjin, mexsed pê av e bi rengekê mutleq. Yanî ava şirîn ew e xweş di geriya mirovî de diçit, Û ava sîr ewa mirov neşêt vexwit wekî yek nînin. Û hindek zanayê dî pîçekê dûrtir e diçin û dibêjin ev e metelek e yan îstîareyek e bo xudan bawerî û kafirî. Belê dibit dûmahiya ayetê zêde harîkariya vê tewîlê neket. Piştî Xwedê agehdariya me kirî ku ava şirîn û ava sîr wekî yek nînin û ev e nîşanek e li ser hindê Ku Xwedê tişê tiştê di jêk cuda û hevdij bidet, ew behsê hindek ji wan mifayet mezin diket yê di van ava de heyîn û dibêjit, Wa min kullin te'kulûne lehmen tariyya wa testexricûne hilyeten telbesûneha wa terel fulke fîhî mewaxire litebtegû min fadlih wa le'ellekum teşkurûn. Û ev e sê ni'metêt mezin in Xwedê bi rêka avê û deryayê digel me kirîn. Ya yekê em ji her du deryaya, Yan ji ava şirîn û sîr goştekî xweş û ter nêçîrê dikeyn û jê dixwîn. Ya duyê, em çekekê pe biha bi xwe jê ed înne derê ku lûlû û mercan e. Em xwe pê dixemlînîn û dikeyne ber xwe. Ya sêyê, em dibînîn gemî di deryayê de avê dibirin û mal û pertalê me bo bazirganiyê diînin û diben, da em ji rizqê Xwedê bixwazîn. Ev ni'metê te yê di Xwedê digel me kirîn ku nîşanê di meziniya Xwedê ne, bo hindê ne da em şukra Xwedê sera bikeyn. Guhdarê xweştevî e di ayeta sêzdê de ji sûreta Fatir Xwedayê mezin nîşaneka dî ji nîşanêt meziniya xwe bo me berçav diket û dibêjit, Yûlîcu'l-leyle fî'n-nehâri we yûlîcu'n-nehâre fî'l-leyl we sexxere'ş-şemse we'l-qemer kullun yecrî li'ecelin musemma zâlikumullahu rabbukum lehu'l-mulk. Xwedê ew e yê tariya şevê û ronahiya rojê jî dayîn. Û ew jî wekî ava şirîn û ava sîr du tiştêt hevdij in. Ew hindekê ji demê şevê e dikete di nav rojê de. Vê ca hindî e ji şevê kurt bûyî hind e li rojê dirêj dibit. Û hindekê ji demê rojê dikete e di nav şevê de. Vê ca hind e ji rojê kurt dibit hindî kiriyet nav şevê de. Her wisa wî roj û heyv jî yê ti dayîn û bindest kirîn. Ew di xêr û mifayê hewe de ne. Gelî mirova û ew her du bo demekê destnîşankirî bi rê ve diçin ku demê hatina roja qiyametê ye. Ew ê ev e hemîye kirî Xwedê ye, Xwedayê hewe. Ew e yê ku milk hemî yê wî. Wellezîne ted'ûne min dûnihî ma yemlîkûne min qitmîr. Û ew ê tîn gelî muşrika ji bilî Xwedê paristinê bo dikin, tiştekî hindî wî perkî yê bi berkê xurmê ve hey ti dest de nîne. In ted'ûhum la yesme'û du'aekum we lew semi'û mestecabû lekum we yewmel qiyameti yekfurûne bişîrkikum we la yunebbi'uke mîthlu xebîr. Eger hîn gelî mirova bi giştî û gelî muşrika bi taybetî gazî van tişta biken yê tîn ji bilî Xwedê diparêsin wan guh li gaziya hewe nabit û xwe eger wan guh lê bibit jî ew bersiva hewe naden Û roja qiyametê ew xwe ji hewe berî dikin û kes ji Xwedayê pir zana û şaraza rasttir û duristtir bo te ey pêxember behsê domahiya kara naket û nabêjit. Piştî vê çendê suret bîra mirovî li wê rastiyê diînte ve ya gelek cara ji xeflet ew ji bîra xwe dibet. Mesela hejariya wî bo Xwedê di hemî kar û bara de. Ya eyyuhen-nasu entumul fuqerâ'u ilallah wallahu huwel ganiyyul hemîd. Gelî mirova, hîn feqîr û jarê di ber destê Xwedê ne û hewe di hemî tişta de hewceyî bi wî heye. Hîn neşên di demekê bi tenê jî de xwe ji wî bêminet bikin û ew ji hewe yê bêminet e. Wî çi hewceyî bi hewe û îbadetê hewe nîne, çunkî ew di zat û nav û saloxetê xwe de yê hêjayî methan e. Ev ew rastî ye ya ku divêt mirov her dem bîra xwe lê bînteve, da xurûr bo wî çênebit û di ser pê xwe de neçit û da ew hizir neketin demê Xwedê ji wî dixwazit ew îbadetê Xwedê biket, mena Xwedê haşa mineteka bi wî û îbadetê wî heyî. Eger mirov hemî e bi şev û roj di îbadetê wî de bin, ew neşên tiştekî li milkê wî zêde bikin û eger ew bê emriya wî jî bikin, ew neşên tiştekî ji hêz û desthilata wî kêm bikin. Û ev giringiya Xwedê e bi wî e didet demê pêxembera bo dihinêrit û wî bo baweriyê vedixwînit. Ew qencî û mineteke Xwedê li wî diket, Eger ne, Xwedê çi hewceyî bi wî nîne. Û baştirîn nîşan li ser bêminetiya Xwedê ji mirova ev e ye, eger wî bivêt ew di gaveka bi tenê de tişêt wan hemiya birînit û li şîna wan mexlûqekê dî bidet. Î yeşe'e yuzhibkum we ye'tî bi xelqin cedîd we ma zalike alallahî bi'ezîz. Eger wî bivêt ew dê hewe hemiya gelî mirova bet û dê miletekê dî yê paristina Xwedê biketin, înit, û li şîna hewe danet. Û eve ev çenda he li ser Xwedê karekê asê û bi zehmet nîne, belkî ew gelekî bi sanahî ye. Me'na hebûna hewe gelî mirova tiştekî lazim û wacib nîne. Hîn wisa ed xwe negehin ku ev gerdûne bêyî hewe bi rêve naçit. Hebûna hewe tişteke bi hez û meşîeta Xwedê ve ya girêdaye. Û hebûna hewe û nebûna hewe ne tiştekê li wî û milkê wî zêde diket ne kêm diket. Eve rastiye divêtin hîn bîra xwe lê bîneve Da zêde di xwe negehin. Rastiyeka di jî heye divêtin mirov baş li bîra xwe bînteve. Ew jî eve ye, encamê karê her êkî yê baş bit yan yê xirab bo wî bi tenê dizivirit. Û her êk berpirs e ji karê xwe. Wekî hindeka wekî hindek cara em bi kurdî dibêjîn her pez û pêpika xwe. Gelî mirova, Xudanêt heqiyê, demê berê hewe ti dene heqiyê, ew faydeke ew bo hewe dixwazin. Eger ne, hîn dê bi kiryarêt xwe êne cizadan û ew bi kiryarêt xwe. Wela teziru waziretu wizra uxra, Nefsek barê guneha nefseka dî hilnagiret. Her êkî ji karê xwe yê berpirs e. Ve in ted'u muthqeletun ila himliha la yuhmel minhu şey welew kane za qurba. Û eger nefseka barê wê bi guneha giran daxwazê ji nefseka dî biket, da ew hindekê ji barê gunehêt wê harî wê hilgirit, ew çi nefsa nabînit, ed bersiva wê bên û tiştekî ji barê wê harî wê hilgirit. Eger xwe ew nefsa ew daxwazê jê diket, nefsa mirovekê Wî yê nêzîk jî bet wekî babê yan birayî. Ew roj di giranî û zehmeta xwe de rojeka wisa ye bab ji kurê xwe direvit û bira xwe li birayî nakete xwedan û mêrî ageh ji jinê namînit. Wê rojê tu kesê nabînî barê kesê hilgirit, her êk dibêjit nefsa min, nefsa min. Û demê em vê rastiyê li bîra xwe ed-înîne ve, ed vê dijbîr nekeyn ku ew nefsa ed dinyayê de bûye eger ku nefseka dî ber bi gunehê ve biçit yan ew li ser gunehê dîtî û pê razî bûy, el axiretê ew dê guneha xwe hilgirit û hindî wê dê guneha nefsa di jî hilgirit bêy ku tiştekî ji barê guneha nefsa dî kêm bibit. Wekî ed ayeteka dî de hatî, Weleyehmilunne ethqalehum we ethqalen me'a ethqalihim weleyus'elunne yewmel qiyameti amma kanu yefterun. Ew dê barê xwe ji gunehê hilgirin û hindî barê wan jî yêt ew boyne egera serdaçûna wan. Piştî bîrînana me el vê rastiyê ayetê got, Innema tunzirul-lezîne yexşewne rabbehum bil-geybi we eqamus-selah. Yanî ev gotin û bîrînanê te ey pêxember, yê tu wan pê ditirsînî, hema ew mifayî jê dibînin, yê ji ezaba Xwedayê xwe ditirsin, eger xwe wan ew nedîtbit jî. Ew ê bi duristî bi kirina nivêjê radibin û demê ayet li vêrê behsê nivêjê bi taybetî dikete di navbera hemî karê di baş de, ew bîrînaneke bo me li giringiya vî karî û dewrê wî yê îcabî di hişyarkirina mirovî de el we'zî. Ew ê li ser kirina nivêja yê berdewam bit, ew dê mifayekê baş ji wan we'z û nisîheta bînit yê di wî guh lê dibin. Wemen tezekka feinnema yetezekka linefsih we ilallahil mesîr. Heçê nefsa xwe ji şirkê û guneha paqij biket, hema wê çendê bi xwe diketin, yanî faydê wî dê bo wî bi xwe zivrit. Û dîmahiya hemî çêkiriya bo nik Xwedê ye. Û her êk kanê hêjayî çi ciza ye, ew dê wî detê. Ibn Atiye li domahiya tefsîra vê ayetê dibêjit, her gotineka hebit, neşit rehwaniya vê ayetê bi timamî aşkera ket. Û ev xwe kîtaba Xwedê hemiya bi wî rengî ye. Belê, li hindek ciha li dî texsîriya me mesele pitir li ber me aşkera dibit. Guhdarî têja. Piştî hingî suret careka dî li nimûneya kufrê û îmanê dizivrit, da te'nê li kafira bidet ji layekî ve û ji layekî dî ve da sebra pêxemberî silav lê bin bînit, demê ew rikdariyê ji kafirêt miletê xwe dibînit. Ayet dibêjit, Wema yestewîl e'ma wel besîr, welel zulûmatu welel nûr. Welel-zillu welel-herûr wema yestewîl-ehyâ'u welel-emwât. Eve wekî me gotî nimûneyêt kufr û îmanê ne ayet bîra me lêt în teve. Û wan li ber çavêt me ti danit da em pirêka wan e bi ser rastiyê hil bibîn. Ew kesê bînahiya çava nebit wekî wî nabit yê bi çav bit û rêka rast bibînit û li dîv biçit. Û tarî û ronahî jî wekî yek nîne. Her wisa sîbera hîn û bayê germ ed jêk cuda ne û mirovêt zêndî û yêt mirî wekî êk nînin. Mena kufr di rastiya xwe de koratiyê ed çava de peyda diket û tariyê bi ser dilî de ed înet û serî dikêşte germiya dijwar. Ew germiya li dinyayê sotiniyê tidete jînê û li axretê berê xwedanî tidete agirê cehenemê û ew dilê xwedanî tmirînet û ji jiyanê vala diket. Lew tu dibînî ew ne heqiyê dibînit û ne dibihîsit û ne têdigehit. Wekî miriyekî req û hişik. Ew ê di gorî de dengek negehtê. Înnallahe yusmi'u men yeşa we ma ente bimusmi'in men fil qubur. Hindî Xwedê ye, yê wî bivêt Ew wisa dengî digehîntê ku guh lê bibit û tê bigehet û qebîl biket. Û tu ey pêxember neşêyî dengê xwe bigehîniye wan miriya yêt gora da. Û di tefsîra ayeta 52 de ji sûreta Rûm me behsê mesela bihîstina miriya bo dengê saxa kiribû û wê xîlafet navbera zanaya de çêbûy, ew jî me gotibû, bo heçiyê bivêtin lê bizivrit. Vêca ka çawa tu dengê xwe nagehîniye wan, Xwedê dibêjte pêxemberî silav lê bin, wisa tu dengê xwe nagehîniye van kafirêt dilmirî jî. Me'nayî pêxember, hîdayeta mirova di dest te de nîne. În ente îlla nezîr, hema bi tenê tu pêxemberekî waniş xezeba Xwedê ditirsînî. Karê te gehandina peyama Xwedê ye û wekî dî hîdayet û dalalet bi destê Xwedê ye. Û da pitir Xwedê karê pêxemberî silav lê bin bi wî binecih biket, wî ê di ayeta dî de got, Înna erselnake bilheqqi beşîra we nezîra. Hindî emîn, me tu ey pêxember bi heqiyê yê hinartî, ku baweriya bi Xwedê û şerîetê wî ye, tu mizgîniyê bi beheştê ti deye wî yê baweriyê bi te diînit û karî bi rêbaza te diket û tu wî ditirsînî yê direwê bi te biket û guhdariya te neket. Wa în min ummetin îlla xela fîha nezîr, yanî miletek nîne pêxemberek bo wan nehatbit wan ji kufrê û serdaçûnê bitirsînit. Wer çende Xwedê gelek nîşan û mucîzeyêt perdedir dabûne wan pêxembera jî, belê ser hindê re miletêt wan ew direwîn derê xistin û bawerî pê neîna. Wa î yukezzibûke feqed kezzebellezîne min qeblihim caethum rusuluhum bilbeyinati we bizzuburi we bilkitabil munîr. Me'na, Ey Muhammed! Tu bi xem nekeve demê tu dibînî miletê te te direwîn dertêxin û baweriyê bi te nayînin. Çunkî ev edetê wan mileta jî bû, yê ti berî te me pêxember bo hinartîn. Pêxemberêt wan bi mucîzeyêt aşkera bi wan hatin û bi wan kîtaba jî yêt gelek hukum tê de û bi wê kîtabê ya geş ya ku rêka baş û xirabiyê, başî û xirabiyê bi wan aşkera diketin, belê digel vê hemiyê wan ew direwîn derê xistin. Domahiya wan çi bû yê ti bawerî bi pêxembera neyînayî? Xwedê dibêjit, Thumma axadtu allazîne keferû fekeyfe kane nekîr, yanî piştî wan kufir bi pêxembera kirî, min bi gelek rengêt ezabê ew girtin, vêca tu berê xwe bidê kanê nerazîbûna min li ser karê wan û ezaba min ya bi ser wan de hatî ya çawa bûye. Piştî vê çendê suret berê xwendevanî didete hindek ji wan delîlêt aşkera. Yê di kîtaba kewnî de hatîne belavkirin û her kesê xwedan dîtin û dilekî hişyar bit, dibînit. Elem tera ennallahe enzele minessemai maa feexrecna bihi themeratin muxtelifen elwanuha. Û ev gotine ya giştî ye bo her kesekê guh li vê axiftinê bibit. Xwedê dibêjitê, Erê ma te bi dilê xwe nedîtiye? Ew dîtina pal dete ser dîtina çavî. Ku Xwedê avekê ji esmanî înaye xwarê. Vêca me hindek dar û bar li erdî pê av dan û me ji wan dar û bara berêt rengîn dan, hindek ji wî berî yê sor e û hindek yê reş e û hindek yê zer e û gelek rengê dî wekî hê nedibînin. Wa minel cîbalî cudedun bîdû we humrun muxtelifun elwanuha we xerabîbu sûd. Wekî cudaya dar û barî di renga de, Me ji çiyaya jî gelek rengê ti cuda çêkirîne. Hindek spî ne û hindek di sor û hindek rengê dî yê ti cuda cuda û me ji çiyaya hindekê dî yê ti gelek reş jî çêkirin. Ev bi nisbet şînkatî û hişkatî ê di nav mirov û giyandara jî de rengê ti cuda cuda hene. Wa minennasi weddewabbi welen'ami muxtelifun elwanuhu kezalik. Yanî me ji mirov û dewar û hêştir û çêl û pezî jî gelek rengê ti cuda afirandin. Tu dibînî di nav wan de hindekê ti sor hene û hindekê ti spî û hindekê ti reş, wekî cudabûna berê dar û barî û çiyaya. Di vê cudabûnê de ewa husn û cemaleke zêde ti dete mexlûqî, nîşan û delîlekê berçav li ser meziniya Xwedayê afirander heye. Lew Quran gelek cara berê me ti dete vê çendê Û daxwaz ji me diket ku em hizra xwe tê de bikeyn û zanînekê jê werbigirîn. Çunkî mirovê zanaya bi duristî meziniya Xwedê e dibînit û hîkmetê di karê wî e diînte der. Tiştê dibite egera hindê ku tirsa wî ji Xwedê ji ya her êkê dî pitir bit. Înnema yexşellahe min îbadîhîl ulema. Hema ew bi duristî ji Xwedê e ditirsin û karî bi fermana wî diken, yê di zana bin bi Xwedê û saloxetê wî û şerîetê wî. Û ku ew li ser her tiştekî yê Xudan şiyan e. Înnallahe ezîzun xefûr, Hindî Xwedê ye, yê zal û Xudan desthelat e, kes neşêtê, û ew yê baş guneh jêbir e bo îbadetkera û li wan diborit. Ev e. Ev ayete ji bilî ku ew me agehdar diketin ku hema mirovêt zanan e bi timamî ji Xwedê ditirsin, ew ji layekê dî ve hindê digehînet ku tirsa ji Xwedê ye zanîna durist. Lew Ebdulahê kurê Mesûdî digot, Zanîn ne ji gelek hedîsan e, zanîn ji gelek tirsê ye. Û di manaya vê gotinê de Ehmedê kurê Salihê Misrî dibêjit, Mana tirsa ji Xwedê bi gelek rîwayetkirina hedîsa bi dest Xwedanî ve nayêt. Belê ew ilmê Xwedê li ser me wacib kirî em karî pê bikeyn ew e yê di Quran û Sunnetê û gotinê sehabiya de hatî û aşkera ye ku ew bi rîwayeta bi dest Xwedanî ve diêt. Mexsed ew e ew ilmê mirovî bi emrê Xwedê heyî eger tirsa ji Xwedê li nik mirovî peyda neket çi fayde tê de nabit. Lew îmamê mezin Sufyanê Thewrî digot, Sê rengê di zanaya hene. Ew ê di zana bi Xwedê û emrê wî û ew ê di zana bi Xwedê û nezane bi emrê wî û ew ê di zana bi emrê Xwedê û nezane bi wî bi xwe. Û ev ê siyê ew e yê zana bit bi rîwayeta û melevan bit di ehkamê di şerîetî de belê tirsa Xwedê di dilî de nebit û evî hîlak bûyî bit. Paşî ayeta dî behsê wan kesa yan zanaya kir yê di gotin û kiryara pêk velnî xwe kom diken û got, Innellezîne yetlûne kitaballahi we eqamussalah we enfeqû mimma rezeqnahum sirren we elaniyeh yercûne tîcareten len tebûr. Hindî ew in yê di Quranê dixwînin û li dîf diçin û berdewamiyê li ser kirina nivêjê li demê wê diken û ji wî rizqê me dayê aşkera û veşartî xêrêt wacib û sunet diden, ew ku wê çendê çaverêyî bazirganiyeka kesat nebit diken ku razîbûna Xwedê ye û bi dest ve înana xêra wî ye. Peyva yetlûne ewa di vê ayetê de hatî wekî zanayêt zimanî dibêjin du manaya didet, manaya xwendinê û manaya dîkeftinê û belkî her du mana li vêrêt meqsûd bin. Mana serederiya me digel kîtaba Xwedê ne hema divêt bes xwendina wê bit bi devî, belkî divêtin em karî jî bi wan ehkama bikeyn yêt ku tê de hatîn. Eger me ev çende pêk îna, xêreka mezin dê kefte destê me. Xwedê dibêjit, Liyuweffiyehum ucurehum we yezîdehum min fadlih innehu gafurun şekur. Yanî da Xwedê xêra kiryarêt wan bê kêmasî bidetê û qenciya xwe ji qenciya xwe xêrêt wan zêde biket. Hindî Xwedê ye baş guneh jêbirê gunehêt wan e, şikurdarê başiyêt wan e, xêrê sera wan didetê. Ez ji vê ayetê tête wergirtin ku Xwedê soza daye wan mirovêt Quranê dixwînin û karî pê dikin ku ew xêra wan bi timamî bidetê. Ne hindî wî karê wan kirî bi tenê, belkî 700 cara hindî karê wî kirî û pitir jî. Û hindek zana dibêjin ew zêdeya di vê ayetê de hatî mexsed pê berê xwedana wecihê Xwedê ye di beheştê de û ew destîriya Xwedê didete wan ku ew mehderê bo gunehkara bikin. Qetade dibêjit, Muterifî Xwedê rehma Xwedê lê biket demê ev ayete dixwend digot ev ayeta zanaya ye. Guhdarê têja ji ber ku di ayeta sîhê de ji sûreta Fatir behsê kîtaba Xwedê hate kirin, di ayeta dî de ku dibite ayeta sîh û êkê, sûret îşaretê didete rastî û naveroka vê kîtabê. Her wisa behsê tebîetê wan kesa jî bo me diket yê ti bi vê kîtabê radibin. Di ayeta êkê de Xwedê got, Wellezî ewheyna îleyke minel kîtabî huwel heq. Musaddiqan lima beyne yedeyh innallahe bi'ibadihi lexebîrun basîr. Yanî ewa me bo te ey pêxember bi wehî înaye xarê ji Quranê, ew e heqî ya ku rastgoyiya wan kîtaba aşkera diket yêt Xwedê bo pêxemberêt berî te înayne xarê. Hindî Xwedê ye bi beniyêt xwe yê şareza û bîner e, tiştekî li ber wî berze nabit. Û kanê çawa Xwedê ebdê xwe Muhammed silav lê bin, e di navbera hemî mirova de hilbijart, da wehya xwe bidetê û Quranê bo bihinêrit, wisa wî ummeta Îslamê jî hilbijart, da peyama Quranê hilgirit û piştî wî bigehînte mirova. Thumma awrathna al-kitaba allazîna istafeyna min ibadina. Yanî paşî piştî têbirina miletê diborîn, me kîtab bi mîratgirî da wan mirovêt me hilbijartîn ji beniyêt xwe. Û eşkere ye ku mexsed pê ummeta Muhammed ye silav lê bin, wekî Ibn Ebbas dibêjit. Belê divêt em baş bizanîn ku ummeta Muhammedî e di mesela hilgirtina barê gihandina peyama Quranê de hemî wekî yek nînin û ne li êk rêzê ne. Belkî hindek ji wan ji hindeka ti cuda ne. Û Xwedê di vê ayetê de wan dikete sê reng. Rengê êkê Feminhum zalimun linefsih. Ez ji wan heye yê zordariyê li xwe diket, demê berê bi kirina guneha ve diçit û sistiyê di kirina waciba de diket. Rengê duyê Weminhum muqtasid. Û ji wan heye yê wacibê xwe bi cih diînit û xwe ji heramî jî didete paş, belê pa ew hindek cara xwe ji kirina guneha û hêlana waciba naparêzit. Rengê sêyê, Wa minhum sabiqun bil xeyrati bi iznillah. Û ji wan heye jî yê bi anahiya Xwedê lezêt xêra de diket, xêrê difer û yê disunet. Hesenê Besrî dibêjitin yê sabiq ew e yê başiyêt wî pitir bin û muqtesid ew e yê başî û xirabiyêt wî hindiyek bin û zalim ew e yê xirabiyêt wî pitir bin. Û hindek zana dibêjin vê ayetê bi mirovê zalim dest pê kir çunkî ew pal dete ser rehma Xwedê bi tenê ne ku emelê xwe û li nîvê behsê muqtesidî kir çunkî ew rêka navincî digirit. Û ev her sê rengê ti mirova di nav ummeta îslamê de hene û ew in yê di Xwedê bi dana Quranê qencî li wan kirî. Zalike huwel fadlul kebîr. Û dana kîtabê û hilbijartina vê ummetê ew e qenciya mezin ne bi tenê li dinyayê belkî li axretê jî. Çunkî ew dibite eger ku domahiya wan dibite beheştê di xweşiyê. Cennatu ednî yedxulûneha yuhellewne fîha min esawira min zehebin we lu'lu'a we libasuhum fîha herîr. Ew ê di Xwedê kîtaba xwe bi mîratgirî dayê, hindek beheştê ta kincîbûna berdewam lê hey bo wan hene. Bazinê ti zêrî û lu'lu'î tê de dikene ber wan û cilkê wan yê edetî tê de armîşê tenik e. Demê Xwedê kerem bi piçona beheştê digel wan kirî wan got, Weqalû elhemdulillahillezî ezhebe ennel hezen inne rabbena legefûrun şekûr ellezî ehellena darel muqameti min fadlih la yemessuna fîha nesebû we la yemessuna fîha luxûb. Hemd bo wî Xwedayî bit Yê çi xemil nik me nehêlayîn. Hindî Xwedayê me ye, baş guneh jêbir bûye. Çunkî wî xeletiyêt me li me negirtin û yê şukurdar bûye, çunkî wî xêrêt me ji me qebîl kirin û bo me bi Xudan kirin û ew e yê ji qenciya xwe em kirîne di beheştê de. Ne westiyanek tê de digehite me û ne nexweşiyek. Li layê diyê beramber bo van çaka yê di Xwedê bo hilgirtina peyama xwe hilbijartîn, Hindekê dî hene nagehine wê domahiya xweş ya di vê ayeta borî de hatî, belkî cihekê cuda bi wan heye, çunkî ew di jiyana xwe de di cuda bûn. Wellezîne keferû lehum naru cehennem la yuqza aleyhim feyemûtû we la yuxeffefu anhum min ezabîha kezalike neczî kulle kefûr. Ew ê di kafir bûyn, Yanî milê xwe nedaye ber barê gihandina peyama Xwedê, ne bes milê xwe nedaye ber, belkî neyaretiya wê peyamê jî kirbit, ewan agirê cehenemê yê hilkirî bo wan heye. Ne ew tê de diêne mirandin, de rehet û tena bibin û ne ezaba wê li wan diête sivikkirin û vî rengê cizayî Xwedê tidete her êkê zêde bi nav kufrê ve diçit û rijdiyê li seri diket. Ed vî agirî de ew çi dikin û çi dibêjin? Ayet dibêjit, Wehum yestarîxûne fîha, Rabbena exricna ne'mel salîhen geyra lezî kunna ne'mel. Ji ber ezaba dijwara agirê cehnemê ev kafire tê de dikene hewar, Xwedayê me, tu me ji agirê cehnemê derbêxe û me bi zivrîne dinyayê. Em dê çakiyê keyn û dê wê hêlîn ya me di dinyayê de kirî. Em dê baweriyê înîn û kafir nabîn. Bersiva Xwedê bi wan dê çi bit? Ewelem nuemmirkum ma yetezekkeru fîhî men tezekker. Bo paşdabirin Xwedê dê bêjite wan, Erê ma me et dinyayê de jiyekê hind nedabû hewe ku têra hewe biket? Jiyekê ew kes tê de şîretekî bi xwe bigirit yê bigirit. Bo çi hîn et wî jî de el xwe nedizivirîn û hewe karê baş tê de nekiribû? Ebu Hureyre dibêjit Pêxemberî silav lê bin got, E'zerallahu ila mri'in exxera ecelehu heta belexe sittîne sene. Îmamê Buxarî vê hedîsê rîwayet diket. Yanî Xwedê çi hêcet boyî mirovî nehêlaye, yê ecela wî paş da birî heta ew gehandiye 60 saliyê. Li ser vî binexeyî hindek zanayê tefsîrê dibêjin, ew emrê ev ayete îşaretê itidetê 60 salî ye. Her wekî wan divê dibêjin. Ewê bigehte 60 saliyê û tobe neket, bila gazinda ez ji xwe bi tenê biket. Paşî ayetê got, Ve caekumun nezîr yanî û pêxember silav lê bin bo hewe hatibû, hewe ji vê domahiyê bitirsînit. Boçî hewe guhdariya wî nekiribû? Hindek zana dibêjin mexsed bi peyva en-nezîr di vê ayetê de pîratî ye. Yanî demê hewe dîtî ser û rîhit hewe spî boyîn, boçî hewe tobe nedikir û hewe şîretek bi xwe jê wernedigirt? Fezûqû fema lizzalîmîne mîn nesîr. Vêca hîn tam bikene ezaba cehnemê, ev e ew e ya hewe înaye serê xwe. Û kafira piştevanek nîne wan ji ezaba Xwedê rizgar biket. Innallahe alimu geybi's semawati wel ard innehu alimun bizati's sudur. Hindî Xwedê ye ev her tiştekê neyê berçav bit yê li esmana û erdî yê agehdar e. Û hindî ew e ew e bi wî tiştê ti dila de veşartî jî ya pirzana ye. Vêca hîn ji wî bitirsin ku ew ya dilê hewe bizanit û aşkera biket. Piştî suretê ew domahî bo me berçav kirî ya kufir xudanê xwe digehîntê, ew li kirêtiya kufrê dizivrit û wê bo me berçav diket da li ber me reş biket. Di destpêka ayeta dî de Xwedê dibêjit, Huwellezî cealekum xelaîfe fîl ard, Gelî mirova, Xwedê ye hîn et erdî de kirîne cêgir, hindekî ji hewe cihê hindeka digirin. Destekeka mirova ed êt çend saleka ed mînit, paşî cihê xwe ed dete destekeka dî û diçit. Herekeyeka berdewam e û edetekê vê dinyayê ye yê neête guhartin. Eger mirov hizra xwe di vê çendê bi tenê de biket, ew têra wî heye ku dilê wî hişyar bit. Hîn evro behsê cîlê berî xwe dikin û danûstandinê li dor şînwarê wan dikin. Subahî hindekî dî diên behsê hewe û şînwarê tewekin. Erê carekê hewe pisyar ji xwe nekiriye kanê ew kî ye hosa roja di navbera mirova de digêrit û xelkî hemiyê diguhorit û ew bê guhorîn itmînit. Her êk dê dora xwe ket. Dê ête vê meydanê ewa dibêjinê dinya û dê çit. Dayekê dî piştî wî bêt berê xwe bide tê kanê wî çi kiriye. Kanê çawa wî berê xwe dabû yê berî xwe kanê wî çi kiriye. Erê ew ê halê wî eve bit. Ma ne pêtiviye li ser wî ew êka hind biketin navê wî bi başî di nav xelkî de bimînit û cihê xwe yê sibahî di çitê xweş biket. Femen kefere fealeyhi kufruh wela yezîdul kafirîne kufruhum inde rabbihim illa meqta wela yezîdul kafirîne kufruhum illa xesara. Her êk li vêrê dora xwe diket û barekî hildete ser milê xwe û berip wî cihî ve diçit yê ku hisêba wî barî dê digel ê te kirin. Vêca çî barê xwe ji pertalê kufrê dagirtî, ew tehemula giraniya barê xwe diket û dê tehemula wê ziyanê jî ket ya ku dê ji wî barî geh tê. Û divêt ew bizanit ku kafiriya wî û yê tu wekî wî tiştekî ji bilî nevyanê û xezebê li nik Xwedayê wan li wan zêde naket. Û kafiriya wan ji ziyanê û têçûnê pêvetir tiştekî li wan zêde naket. Vêca ew kîş mirov e dindkeka eqlî li nik hebit û bi wî tiştî razî bit yê sobahî li nik Xwedê ji bilî ker bo nevyanê û xusaretiyê tiştekê dî li wî zêde neket? Guhdarê têja. Piştî diyarkirina kirêtiya kufrê û diyarkirina wê domahiya xirab ya ew berê xudanê xwe itidetê, suret careka dî muşrika ti dante beramber rastiya ka ew neşên jê ip revin. Ew rastiya bê binaxeya bîr û boçonit wan aşkera diket. Qul araeytum şurekâekum ellezîne ted'ûne min dûnillah erûnî mâzâ xelaqû minel ard em lehum şirkun fîssemawat. Ey pêxember, tu bêje wan yê ti şirîka bo Xwedê di paristinê de ti danin. Bêjne min, erê ew şirîkê ti hewe bo Xwedê danayn, çi tişt ji erdî afirandiye? Yan ew şirîkê ti hewe bo Xwedê di paristinê de danayn, pişikdariyekê digel Xwedê di afirandina esmana de heye? Misoger bersiva muşrika li ser vê pisyarê dê ew bit, ew dê bêjin nexêr. Çunkî wan bawerî hebû ku Xwedê bi tenê xaliq û malikê erd û esmanan e. Û wan digot, Em van şirîka diparêsîn da ew me nêzîkî Xwedê bikin. Paşî Xwedê dibêjit, Em ateynahum kitaben fehum ala beyînetin minhu, yanî madem ew ew dizanin. Ku Xwedê çi şîrîkê di milkî de nînin. Erê me kîtabek daye wan vê şirka wan bo wan durist biket, vêca ew jê bi hêcet in? Nexêr, meseleya wisa nîne. Bel ye'idu z-zalimûne ba'duhum ba'dan illa ğurûra. Belkî hema ev kafirê di zalim dîkeftina hewayê nefsa xwe diken û ew ji vanî bi xapandinê ti dene êk û du. Piştî suretê bêminetiya Xwedê ji şirîka bo me berçav kirî û di ew hêz û meziniya Xwedê pitir bo me berçav biketin, wê got, Innallahe yumsiku's-semawati wal-arda en tezûla, we le'in zaleta in emsekehuma min ehedin min ba'dih, innehu kane helîmen gefûra. Hindî Xwedê ye, ew e esmana û erdî bi qudreta xwe ya mezin digirit, da ew ji cihê xwe neçin û nekevin. Û eger ew keftiban ji wî pêvetir, kes nîne bişêt wan bigirit. Xwedê ye vî karî diket. Ne ew şirîkêt lawaz û bêhêz yêt muşrik baweriyê pê diînin. Û digel vê hêza xwe ya bê tuxîb, Xwedê gelekê aram bûye, ew li zêd ezabdana kafira û gunehkara danaket. Û ew gelek yê gunehjêbir bûye, Bo wî yê li xerabiyêt xwe lêve bibit û ji gunehêt xwe tobe biket. Piştî vê çendê sûret îşaretê dide te êkî ji wan saloxetêt xerîb yê li nik kafirêt ereba peyda bûyîn piştî Xwedê pêxemberê xwe Muhammed silav lê bin bi wan hinartî. Wa eqsemû bîllahî cehde eymanihim leîn caehum nezîrun leyekununne ehda min îhdel umem. Ev îşaret e bo wî halê ereb bi giştî û qureyşî bi taybetî li ser Berî hinartina pêxemberî silav lê bin. Demê wan halê cihî û falaet dît û wê cudayî û hevrikiya di navbera wan de hey û her êkî yê dî bi direwê gunehbarit kir, wan methê xwe dikirin û digot sînd bi Xwedê bit, sîndeka mukum. Eger pêxemberek şinîk Xwedê bo me hatiba, me ji ezaba Xwedê bitirsînit, em de ji cihî fala çêtir bîn û pitir dîkeftina heqiyê keyn. Yanî me wekî wan dijminiya heqiyê nedikir. Paşî Xwedê wisa hez kir, wî pêxemberek ji wan bi xwe bi wan hinart. Helwîstê wan ji wî çi bû? Felemma caehum nezîrun ma zadehum illa nufura. Demê ew pêxember bi wan hatî yê wan behs jê dikir û wî ew ji ezaba Xwedê tirsandîn, Wekî wan e digot, vê çendê ew pitir ji heqiyê dîr kirin û ew jê revîn. Boçî? Ayetê got, Istikbaran fil ardî we mekra seyyi. Ji ber wê xwe mezinkirinê ya ti dilê tu wan de hey. Me'na demê wan ew gotin digot ya ayetê ji zardevê wan veguhastî û wan sîndeka mukum li ser xwarî mexseda wan ya baş nebû û daxwaza wan pê heqî jî nebû. Belkî ew xwemezinkirinek bû wan et erdî de dikir. Mexseda wan pê fend û fêl û xirabî bû. Her wekî wan nedizanî ku fêla xirab di serê xudanê xwe re çikêt. Wela yehiqul mekru seyyi'u illa bi ehlih. Hema fend û fêla xirab li xudanê xwe dizivirit û ziyanê digehînte wî bi tenê. Fehel yenzurûne illa sunnetel ewwelîn felen tecide li sunnetillâhi tebdîla. Welen tecide li sunnetillâhi tehwîla. Erê vê ca ewê xwe mezin diken û fendûfêla digel fendûfêla diken li hîviya çi ne ji bilî hindê ku ew ezab bi ser wan de bêt ya ku berê bi ser yêt wekî wan de hatî, vê ca tu çi guhorîna bo rêbaza Xwedê nabînî û kes neşit wê ezabê biguhorit ya yan ji xwe ladet ya Xwedê bi ser de diînit. Û ev e gefeka aşkera ya Xwedê li wan diket. Û berî sûret ayetê dixwe bi domahî bînit, ew e di rengê pisyarê de berê wan e didete hindê ku ew îbretekê bi xwe ji şînwarêt wan kafira werbigirin yêt ew berdewam e di ber re diçin û dibînin û got, Ewelem yesîrû fîl ardî feyanzurû keyfe kâne aqîbetu'llezîne min qeblihim we kânû eşedde minhum quwwe. Wergirtina mifayê ji dîrokê, wan şînwarê ti dîrokê li paş xwe dihêlit, êkî ji wan tiştan e yê di Quran gelek cara bîra mirova lê tînte ve. Û heta ev armanca bi cih bêt e divêtin mirov bi dilekê hişyar û du çavêt vekirî ve li erdî bigeriyêt û berê xwe bidete wan îbretêt erd e bi bêdengî ji dîroka kevn bo me vedigerit. Xwedê Behsê kafirêt Mekehê diket, ew ê tu bawerî bi pêxemberî silav lê bin neînayî û dibêjit, Erê ma ew li erdî negeriyayne, da berê xwe bidenê ka nidomahiya miletê ti berî wan çawa bûye. Û kanê çi wêrankirin bi ser wan û welatêt wan de hatibû demê wan pêxember direwîn derêxistîn. Û belkî eve îşaret bit bo miletê Ad û Themûdî ku ji babkêt Ereba bûn û il wan ciha dijiyan yêt karwanêt Qureyşiya et berra et borîn demê ew diçûne Şam û Yemenê. Wan serhatiya van her du mileta baş dizanî. Ew ji kafirêt Mekehê gelek bihêztir û dijwartir bûn, wekî ji şînwarêt wan aşkera dibit. Boçî ew dersekê bi xwe jê wernagirin û hizra xwe nakin ku ew Xwedayê eve înaye serê wan edişêt bînte serê van jî. Wema kana Allahu liyu'cizehu min şey'in fis-semawat wela fil-erd innehu kana alîmen qedîra. Nebûye ku tiştekî ne li esmana û ne li erdî ji dest Xwedê derkevit yan wî bêzar biket. Hindî Xwedê ye e bi kiryarê wan yê pir zana bûye û li ser têbirina wan yê Xwedan şiyan bûye. Eger Xwedê bi karê Qureyşiya digel wan biket, ew di gaveka bi tenê de edişêtin wan hemiya bete hîlakê û kitê jê nehêlit. Kanê çawa wî digel miletê Ad û Themûdiya kiribû. Ne digel Qureyşiya bi tenê, belkî digel wan hemî mexlûqa yêt li ser erdî dijîn. Belê ew yê helîm û aram e, ew bêhna xwe li ser xelkî fireh diket û lezê li ezab dana wan naket. Welew yuaxidhu Allahu n-nase bima kesebu ma tereke ala zahriha min dabbeh welakin yuaxiruhum ila ecelin musemma. Yanî eger Xwedê mirova bi wan guneha ezab bidet yê tu wan kirîn, ew kesekê Xwedan reh nahêlit ku li ser pişta erdî bi rê ve biçit. Belê ew wan paş de têlitin û heta demekê destnîşankirî ezaba wan paş têxitin û misoger vê çendê hîkmeteka mezin tê de heye. Feîza caa eceluhum feinnallahe kane biîbadîhî basîra. Eger ew dem hat yê Xwedê bo ezabdana wan danay, hindî Xwedê ye e bi beniyêt xwe bîner bûye û zanîna tiştekî ji karêt wan el wî naête veşartin û eve gefek aşkera ye el wan ku ew ji mehkema Xwedê ya adil xilas nabin. Guhdarê têja el vêrê tefsîra sûreta Fatir bi domahî têtin e di xeleka bê dapanehiya Xwedê em dê dest bi tefsîra sûreta Yasîn keyn. Heta em û hîn careka dî digehîne êk, bimînin li jêr çavdêriya Xwedayê mezin û bi xatira hewe.